Rêkeftinek hatibû îmzakirin navbîna Iraqê û navbîna dewleta Tirka. Babet ew bû ku ev rêkeftina ku av bête dabeşkirin piştî Tirka dest pê kir û ev bendawa Elîso ava kirî. Rêkeftin ew bû ku 70 sedê ji dahatê avê bêt bo Iraqê û 25 sedê jî ya mayî biçît bo pa bendawa Elîso. Wisa diyar e ku ev îtlaqatê avê ew ê ku derbas bin tên bo Iraqê kêmtir bû ji wê rêkeftina hatiya îmzakirin. Heqîqet mişkîla ya kêmbûna avê li Iraqê bi re'ya min bo ayîndê dê bite arîşeka mezin û çunku Iraq beledekî giştogal e, beledekî zîraî ye û pêtîviya avê roj bi roj ya zêdetir lê têt. Ev rêkeftina debît careka dî dubare dîvçon tê de hebît û mefrûz e her du lan teb'an pabend bin û multezim bin bi cêbecêkirina vê rêkeftinê û vê îtîfaqê. Tiştê Iraq tiya biket ew e ku şaneka wîzarî, em bêjine xeliya wîzarî ye, xeliyeka ezme ya wîzarî bête girêdan ji Wezareta Jîngehê û Wezareta Goştogal û Wezareta ya Dervey Iraqê, Wezareta Xaricî ye. Tebîî ev e tiviya ev her sê wezareta bêne girêdan û pirawestin careka dî dubare dîvçonê bikin di wan rêkeftiniyet û îtîfaqiyatê duweliyê hatine girêdan navbîna Iraqê û navbîna van dewlet dewletê dorrexêt me. Teb'an mewzû'ê avê mewzû'ekî giring e û me ê arêjeka dî jî ya heyî ji bilî ku kêmbûna avê mewzû'ê pîsbûna avê jî telewus ilmiya mewzû'ekî gelekî yê bîye arêşeka mezin heqîqet xaseten taybet bo ew muhafazêt yê cinûbî yêt Iraqê. Êşê dest pê kirîn, ev ew bîayê dest pê kirîn. Bi re'ya min ev werzê havînê piştî van barana û ev feyazanê ku çêbûyn, ev werzê havînê dê werzekî giran bît ser Iraqê. Bi re'ya min, bi dîtina min gelek êş ev êşê divegir, ev el-emrad el-mu'diye dê belav bin. Gelek new'êt yêt yêt heşerata û yêt ewdiya dê yêt ku heta nûke nedibûna xelkî ha jî nebû nedibû arîşe bi re'ya min dê evê werzê havînê evê ku bêt dê bite arîşeka mezin beramber xelkî û beramber ev dezgayê tenduristiyê û yêt çareseriyê tenduristî.